ev pirozbahiyek mezin ya ku ji bo kesekî 100 salê guncav bû. Şanoya Fox ya li Atlanta di konserteke ji bo pîrozkirina 100 saliya waliyê bereyê Georgia û Serokê Amerîkayê Jim Carter mazûvaniya bi dehan lîstikên muzîkê û bi hizaran mêvanan kir. Ewriyeke ku ew werin cemhev ew bi xûjî kesekî wesaya. Jason Carter bawer dike ku ev konsert ku hin hunermendên di 1970yan de ji bo bapîrê wî kempên meşandinê jî beşdar dibin riya yekgirtîbûnê ye û bi beşdariya du partiyan ya pîrozkirinê ye. Ew pîrozbahî mirov ji her derê ji her çandê ji her curê nijadî tîne cemhev hûn îşev wê li ver demokrata û komariyan bibînin. Di pîrozbahiyê de tiştê balkêşnê amadebûna Jimmy Carter bixwe bû. Ew li mala xwe ku li bajarokekî di 140 kilometre li başûrê Atlanta di lênêrîna bijîşkî de ye. Ew gundeke ku 600 kes têda dijîn. Hemû karên wî li Efrîkayê ji mîna wî gundê 600 kesa bûn. Ew li wir hesta xizmetbûnê û peywendiyê dike û biya min ji bo wê rêkê destnîşankirina vê kelekê mîna li malê ye. Jimmy Carter rojbuna xwe ya dîrokî bi bêdengî li mala xwe ya li Plains, Georgia pîroz dike. Ku Lillian Carter di yekê cotmeya 1924 da cara yekê Serokekî Amerîka li nexweşxanê anîdinê. Sedema tekana ku ew li nexweşxaneyê jê dayîk bû ji ber ku dayika wî wê rojê dixebitî. Pîrozbahiya rojbûnê ku di îlonê de li şanoya Fox dest pê kir û di yekê cotmehê de li Plains dawî bû, malbata Freya Carter tevî neviyê wî Charlie Carter jî anî cemhev. Ji Charlie hat pirsîn gello dibe ku ew ti carî beşdarê rojbûnek wisa mezintir bibe yan na. Em ji bo rûmeta wî 100 kesan dikin hemûlatî. Ev pîrozbahiya girîng ya Carter ahengeke xemgîn jî. Ev yekem care ku bêyê hevjîna wî Roslyn ku di mijdara borî de koça dawî kir derbas dibe. Di zewaceka 77 sal û nîvan de jiyanek bêyî hevjîna xwe pir dijwar e. Pîrozbahiya rojbûnê ku di îlonê de li şanoya Fox dest pê kir û di yekê cotmehê de li Plains dawî bû, malbata Freya Carter tevî neviyê wî Charlie Carter jî anî cemhev. Ji Charlie hat pirsîn gello dibe ku ew ti carî beşdarê rojbûnek wisa mezintir bibe yan na. Ne, lê dibe ku ya 101 saliya wî. Carter de heman demê de xwedî rekora kariyera herî dirêj ya piştî seroktiyê ye jî. Piştî veqetana ji qesra spî di 1981 de wî û hevjina xwe navenda Carter ya cîhanî ya xêrxwaziyê damezrandin. Ku dî jî nexweşiyên tropîkal şer dike, pîşkiriya çareseriyên aştiyane yên pevçûnan dike û li çar aliyê cîhanê çavdêriya hilbijartinan dike. Carter ji ber xebata li vê saziya xwe di 2002 de xelata Nobelê ya aştiyê wergirt. Ji bo raporta Kane Ferabû, Özlem Yasak, Dengê Amerîka.